Nûçegihanê me Mahmûd Balî bi zindî li gel me be. Îro berê çend saete piqînek mezin li wê derê çêbû. Em agahiyên herî dawî ji Mahmûd jî bigirin. Mahmûd tu bi xêr hatî bernama Kurdvîzyon. Mahmûd dengê me dibîsî? Belê. Nûçegihanê dengê me Mahmûd Balî dengê me dibîsî? Belê dibîsim. Temaşevan heje hevkarên me niha hewl didin ku dengê Mahmûd derxin em Mahmûd ser şûşê dibînin mixabin dengê wî nayê. Em hêvîdar in ku hevkarên me bikaribin dengê bibînin. Mahmûd dengê me dibîsî na? Dengê deng dibîsim, dengê min dibîsin hûn? Alo. Alo alo. Mahmûd çi bû agahiyên herî nû çi ne? Ev êrişeke xwekujî ye trombolî çêbûye. Çi agahiyên dawî li ba te? Belê vê sibê saet 10 sibê li Girê Spî bajarê Girê Spî trombîlên trombîlekî bombekirî li hat teqandin. Ew trombîl nêzî mala gel ya li Girê Spî bû. Di encama teqînê de 10 kesan jiyana xwe ji dest dan, 8 sivîl bûn, di dijî jî endama hêzê cewherî bûn. Her wiha 10 kes jî birîndar bûn. Ew birîndarê wan gihîştin nexweşxaneya Kobanê û hinek jî rakirin nexweşxaneya Qamişlo ji ber ku birînê wan giran bû. Wek me got teqîn saet 10ê sibê de çêbû li nêzî mala gel li Girê Spî. Baş e mala gel bi mebest hatiye bijartin û her wiha karbidestên Kurd ke nîşan didin ku ev êrîş pêk aniye? Tabê yanî mala gel yanî ew navendekî Xweseriya Demokrat e li Girê Spî ew dibe armanc her navendeke Xweseriya Demokrat li her derê dibe armanca van êrîşan. Wekî ku xelkê wê rikê dibêje û wekî ku esayîşa Girê Spî ragihandibû ew gef davêjin DAIŞ xwe DAIŞ di wan milan re sizme çêdike di milê Silûk re û di milê em bên Eyn Îsa ew deverekî fere ye di wir re DAIŞ kanê bi hetî sizme bike û xwe bigihîne bajarê Girê Spî. Esayîşa Girê Spî gotibû ku ev karê DAIŞê, DAIŞ ev trombîl teqandiye. Baş e Mahmûd de di rapora xwe de jî diyar kir ku hêzên HSD li Minbicê pêş ve diçin. Gelo peywendiya pêşveçûna hêzên HSD û Minbic, leşkerê Minbic bi van peqînan heye li Girê Spî gelo? Girêdana wan heye? Rast e yanî li herkî ku hêzên HSD û hêzên Encûmana Leşkerî ya Minbicê pêş de diçin, DAIŞ hewl dide ku li pişt wan hinekî astengiya çêke û berî demekê jî li Li xetê piştê li êrîş çêkir hinek şervanên HSDê yên xetê parastinê şehîd ketin. Ew jî dikeve wê çarçoveyê yanî ji bo ku hinekî tevlihevê çêkin, hinekî wê pêşketinê HSDê lawaz bikin û hinekî biseknînin, li her derê wê teqînî bi vî awayî çêbikin yan êrîşan çêbikin. Li Eyn Îse jî êrîşek duh pêr pêk anîbûn ew êrîşa wan jî şikest. Rast e yanî ev peywendiya xwe bi şerê Minbicê re heye rast. Baş e pêr jî pêr jî dîsa li Girê Spî hinek hemwelatî hatibûn gulebarandin. Agahî nizanim li ser vê bûyerê jî heye dikarî li gel temaşevanên me parve bikî? Rast e li rojhilatî Girê Spî hinek welatiyên Girê Spî û herwiha welatiyên Reqa, welatiyên Minbicê yên ku ji deverê DAIŞ dirivin Hewl dabûn derbasî em bên Tirkiyê bibe. Eskerê Tirkiye li ser sînor gule berdabûne wana. Encam de hinek birîndar ketibûn û çar jî jiyana xwe ji dest dabûn. Ew birîndarên wan rakirine Qamişlo. Yanî ew sîvîlê ku ne tenê ji Girê Spî ne, sîvîlê ku ji hundirî Sûriye tên, ji deverê DAIŞ tên berê xwe didin Tirkiye. Ew sîvîl hatibûn gulebarkirin ji aliyê Parastvanê xeta sînor ya Tirkiyê ve. Baş e, ji raportê heta niha çi pêşketinên nû hene li Minbic? Te tiştekî nû zaniye ji cephê? Belê, niha em bên mebnaya mirûr li Minbicê, ew mebna hat kontrolkirin berî çend saetan. Her wiha êdî em bên ji her çar milavan şervanên Encûmena Leşkerî ketin nav Kolanê Minbicê yanî niha êdî şer li hewrdora Minbicê nemaye. Şer êdî di nav kolanê Minbicê de ye. Taxa Esediyê hatibû rizgarkirin diho û hîro pêş de çûbûn yanî gihîştibûn dibistan heye, dibistana Xesaniyê li li wê taxê tê naskirin ew dibistan kete bin kontrolê. Baş e, baş e. Te baş e. Vana jî em spasiyê nûçegehana Mahmûd Balî dikin.